Hewlêr ji hêjaya Alan Hebû, endezyar û fermanberê berê yê hikûmeta Sûriyeyê bipirsim. Hêjaya Alan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Weke Kurdek sala 2004 an hevawayê bi sedan Kurdên dî hikûmeta Esed ya ji navçûyî hîn ji karê hewe dûrê xistin. Em neçin dîrokê, em behsê îro bikin. Îro sedem çi ye hikûmeta nû ya Şamê du heyve mûçeyê fermanberên xwe nahnêre li navçeyên Rêveberiya Xweser? Ehla û sehlan û saeta we xweş. Nefsa meseleyê, nefsa qûnaxê yê, nefsa weke eno dîrok xwe dikerirîne, yanî ke eno nefsa rejîma Esed cardî li me vegeriyaye bi rastî. Yanî 2004 a de ez endezyarekî Kurd bûm. Çima me muşareke di întîfada Qamişlo dikir, Em fesil emnî ji me re kirin ji wezîfa me, ez mudîrê iskan eskerî bûm. Îro roj jî nefsa vê hikûmeta şer e jî ke ino rengekî din ê, lewnekî din ê ji hikûmeta Esed rê cardî li ser kurdê me heme rêça teng dike û heme warî li wana digire û rê pêşiya wa venake. Ge wek kesên Sûrî em bijîn di vî welatê xwe de û bi serbixwe û bi kerametî. Baş e. Hêjaya Alan çend kesên din weke te hene salên notan û 2004 an yên Kurd ji ber Kurd in hikûmeta Şamê ew ji wezîfeya wan havêtine? Bi rastî pir Kurd wê çaxê em emniyen fesil kirin, xasten ev kesê me dewairin wilo mezin me îstîlam kiribûn. Yanî ez ez Kurdê yekemîn bûm ê gim Îskan Eskerî mudîrê wê me îstîlam kiribû. Ti carî di tarîxa de ev mensib nedidan Kurda. Ez ê yekemîn bûm, yanî min bi jêhatbûna xwe xwe ferd kiribû, lê ew jî wextê keys li me anîn, em jî dûr xistin ji karê me û em fesil kirin. Gelek mamoste, gelek endizyar, gelek textor, gelek muwezefînê menî kurda li hemî dewaira di wê sala 2004 a de fesil kirin û em dûrî karê me xistin. Baş e. Hêjaya Alan me got hejmara wan çend e eger cenabê hewe bizane. Bi taybetî behsek hebû ku hewlek heye, karkirin heye heta ku ev fermanberên li ser destê rijêma Beşar el Esed ji karê wan hatine dûrêxistin ji ber Kurd in, dîsa bihêne vegerandin bi wezîfeyên wan. Kî alîkariya hewe dike, kî diçe Şamê, kî ji bo hewe xebatê dike? Wellahî gelek munezematê me hene di vî karî de teban malumata didin hevdû ser her kesê gi te'del wana hatiye. Munezematê me ê kurdî hene kar dikin û bi seda xortê me û zanê me yê kurda fesil bûn di wê di wê salê de tehdîden yanî wextê întîfada Qamişlo. Kesên me yê hiqûqî hene, kar dikin û heme wesaiqa hazir dikin gi dawê li vê hikûmeta nih bikin, hikûmeta şer e. Heta niha çi bersivekî bi dest xistiye ku hîn dîsa vegerine ve ser wezîfeya xwe yan ev salên çûyîn bihêne tewîzkirin? Na, heta ana tişt neketî destê me de ji ber hîna ser mesela Kurda bi xwe di hundirê Sûrî de jî hîna tiştekî ronî nedayî yanî tiştek zelal nebûyê. Em jî bi rastî li hêviya Kurdê xwe ne bi yek rêzê, bi yek gotinê, bi yek qerarê herin Şamê û ne bes yanî dawa va hiqûqê me nî biçûk bikin em em dawa bi rastî em dawa heqê Kurda dikin li Sûrî siwaen federalîk be, federalîk siyasî be, siwaen lamerkezîk siyasî be. Em doza vêna dikin yanî û em dixwazin Kurdê me di vê nuqta hanê de Kurdê me bi yek sef bin, bi yek qerar bin û bi yek hêz bin û giş bi hev re bin û herin Şamê heta ku tiştekî ji me Kurda re bi cî bînin. Baş e. Hêjeyê Alan, Desthilata nû ya Şamê du mang e hatiye ser desthilatê. Du meh e mûçeyê fermanberên hikûmetê li navçeyên Rêveberiya Xweser nedaye, nehinartiye, nexeric kiriye. Hewa zaniye sedem eger çi ye? Aya tenê nade Kurdan yan jî nade pêkhateyên din jî li wê navçeyê? Heta ana vê hikûmeta hanê keino ew jî windayî ye. Yanî rokê bi alî Tirkî didire û gelekî di bin texta bi rastî hikûmeta Tirkî de ye û Erdogan gelekî tesîra xwe û dexta xwe lê dike. Rokê berê xwe dide himêza erebî keino ev hikûmetaya heta ana ew nerîna wilo rast û bi zelalî li cem wêna tune. Di vir de ev hikûmet heger bixwaze pêşkeve divê li miletê xwe vegere, divê li kurda vegere, divê li dirziya vegere, divê li elewiya vegere, divê li heme eqeliyata û kesê di nav xwe de vegere heta bi ser keve. Baş e. Xeyrî wilo wê ev hikûmet wê ev hikûmet şaş here û dirêj nake, Baş e dûr nake. hêja ye Alan. Ka em bila zelal be, bila em fam bikin. Aniha hikûmeta nû ya Şamê tenê pare naşîne navçeyên Rêveberiya Xweser. Mesela aniha tu fermanberê hikûmetê yî, tu biçî Şamê. Ew ê mûçeyê te bidin te? Na, heta ana tiştek li cem wê jî tune ji ber heta li Şamê bi xwe û li hemû muhafezatê de vê hikûmetê hîna tiştek nekiriye. Hîna tiştek zelal nekiriye. Ne ji nahiya telîmê ne ji nahiya dewairê hikûmetê, xedematê am, aliyê nifûsê, aliyê cewazata, aliyê heta ana vê hikûmetê tiştek zelal nekiriye ne bes tenê li cem me. Yanî tenê ji bo Kurdan wiha ye yan jî em bêjin bo Ereban, bo bo pêkhateyên din jî li navçeyên Rêveberiya Xweser bi heman rengiye mûçeyê wan nade? Ew bêtir ana ew direkizînin ser aliyê Kurda dibêjin Kurd jî wê bên wek ey muwatinê Sûrî wê bên tevlî vê hikûmetê bibin. Weke ino carek di dixwazin ino wek tu bêji fenek dil Kurda bikin. Kurdê me em giyane merhelakê ji we'yê û ji zanebûnê nima ew fenê giberê li me dikirin îro karin tikrar bikin û li me bikin. Kurd gine vê carê hiqûqê xwe bilkamil Hiqûqê xwe zelal bikin û têxin destûra Sûrî de Kurdê me nima wek ê berê ne bi vê sihûletê em bêjin erê wela ji kîja hikûmeta bê em ji wana re bê wela xebera we yî û wek we yî. Na Kurd nima vêna qebûl dikin. Divê hiqûqê menî Kurda bi zelalî têkeve destûra Sûrî de. Û xweşik li ser bê sekinandin û ji heme eqliyata re jî bê wedihandin û ji ereba re jî û ji vê hikûmeta şer'e re a hatî dixwaze bi yek rengî, bi rengê dînî destê xwe deyne ser Sûrî û Ema hêja Alan, gotinê hewa di demekê de ne ew komîteya ya pêkînana Kongreya Niştîmanî ya Sûriyê dibêjît, Kurd weke pêkhate wana qebûl dikin di vê kongreyê de lê wekî kiyanekî siyasî em qebûl nakin. Ev tê çi wateyê û dikare bibe destpêka dirûstkirina aloziyên zêdetir di navbera aliyê Rêveberiya Xweser û hikûmeta nû ya Şamê? Taban ekîd ewelen ev komîta ki çêkirin yanî komîtek ji çend şexsayê Ew kesana bi xwe jî ne muehel in ino dewletek wek Sûrî bên û ev komîte han ji war hiqûqê wa ser kêfa xwe bihedidîne ji hemî eqeliyata û mukewînatê Sûrî re. Yanî wextê komîtek çêbibe divê ji her kes tê hebe, divê Kurd û Ereb û Siryan û Dirûz û Elewî û her kesê di jî divê giş di vê komîtê de hebin heta karibin tiştekî bi cî bînin û tiştekî bi ser xin. Hêjayê Alan Hebo endezyar û fermanberê berê hikûmeta Sûriyeyê gelek spas.